میخائیل بوگدانوف نوینەرê تایبەtê Serokê Rûsyayê ji bo karobarê rojhelata navîn welatên Efrîqya li gel hevrêzê xwe yê Îranî Hüseyin Ansarî li Moskû civiya. Duê civînê de berçavronî ji bo çawaniya avêtina hingav û hemahengî ji bo Kongerê Soçî got û bêjkirin. Di çarçoveya civînê de li gel Mikhail Bogdanof nوینەrê taybetê Serokê Rûsyayê ji bo karobarê rojhelata navîn û welatên Efrîqyayê got ku ew duê baweriyê de ye ku civînên rewêşkariyê yên welatên girintîdar wê bikarbin ku alîkariyê ji bo zû pêşveçûna proseya siyasî li Sûriyê pêşkêş bikin. Alîkarê Wezîrê Derveyê Îranê hêvî kir ku ew civînên rewêşkariyê yên ku sibehê welatên girintîdar wê encam bidin, bikaribin çareseriyekî ji bo krîza Sûriyê bibînin. Herwiha Ansarî got ku Rûsya û Îran û karînên wan di çareserkirina kêşeyên navdewletî de û herwiha roberûbûna terorî de hene. Hêvî kir ku rawêjên ku Rûsya û Îran encam dide çareseriyekî ji bo krîza Sûriyê bibînin. Herwiha di civînê de alîkarê Wezîrê Derveyê Îranê got ku ew ê ji Moskû berif Soçî birêve bikeve. Da ku beşdariyê di civîna sê alî ya welatên girintîdar Rûsya û Îran û Tirkiye bike. Ansarî daxuya kirin ku mebest ji vê civîna sê alî ya welatên girintîdar amade kiriye ji bo li darxistina Kongerê Soçî di 29 û 30 vê mehê de.